Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşawana emîr behsa dîndara bikin, behsa dînciya bikin. Dîndar kîne, o dîncî kîne. Her du jî bi şeklê dîndariyê xwe din meşandinê, ama li ba xwe da dîndar beyliye kiye. Çünkü dîndar çi dike ji bo riza Xweda dike. Keva ku dibe êvar diçe ber eynîkê de li xwe nere, dibe îro rokê dijî ji emrê min kêm bû, min îro ji bo Xwedê çi qencî bi xelkê kir? Min kîja însan qencî pê kir, min xerebî bi kîja însanî kir? Bi kîja însanî xapand? Min çi xerabî bi xwe kir? Min çiqa gunahê xwe zêde kir? Ji xwe dipirse. Ama dîncî ne wisa ye? Dîncî derd û kulî wî ku bi şekl û sîmayê xwe, bi rîyê xwe, bi şaşika xwe, bi tezbîya xwe ku xelkê bixapîne. Ama em baş zanibin ku Xweda nayê xapandinê. Xweda alim e, Xweda dibîne, Xweda heya wî ji her tiştî heye. Ê berê jî, ê ana jî, ê paşê jî ku çêve. Xweda heya wî ji her tiştî çêve. Her tiştî jî heye. Îca dîndar jî dimire, û dîncî jî dimire. Yani cana mere bala xwe denek însana, wela dibên sêde em ilmêj nakin. Çima? Wela ji rê hinek însan de. Kiro temaman însana xerabiyê bi xwe kirine. Feqat Xweda dibe ilmêj ke. Xweda dibe rojî bigire. Xweda dibe durust be. Xweda dibe viran neke. Em li Xweda binirin. Em li wan însanan nenirin. Tabii wana jî îca şeytan ji wan re firsetkî dibîne, dibe bîne viya waye, viya waye, viya waye veser yani. Me çi kir? Lillah bu ji bo riza Xweda be bre em bikin yani. Dibe el hubbu lillah, el buğzu lillah. Keva me jekî hez kir, em ji bo Xweda jî hez kin. Em jekî jî aciz bûn, em ji bo Xweda jî aciz bûn. Ji bo çi? Ji bo ku vî însanî limêj nake, rojî nake, nagire, vira dike, xelkê dixapîne, qatil e, zînakar e filan, em ji bûnê jî aciz bûn. Ama ê ku me jê jî hez kir, em ji bo Xweda jî hez kin yani. Ji ber ku ehlê Xweda ye, ji ber ku hevalê feqîra ye, ji ber ku hevalê mezlûma ye, ji ber ku durust e, em jê hez bikin yani. Îca niha hinek şêx hene, hinek cemaet hene, hinek jî em bije baş fam kirin, ne ji her kesî ra dibêjim, til alîkarê wan, taraftarê wan dinêrî, sirf ê ku mirîdê şêxê wî ne ji wan hez dikin. Ê ku baxiliyê wê cemaeta wan in ji wan hez dikin. Ê ku em nebaxilî cemaeta te me, yahut em nebaxilî mirîdê te me. Ve ez Müslümanım. Edim eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ama dibe viya necmeye. Hewqa ku kûr kirine, dibe viya necmeye. Ev ji me viya necmeye. Dîn perçe verçe bû viya wan. Til dîndar dinêrî, di salê daxîn ji ma Remezanê, belkî sê meha ji xwe rojî digire, haya ti kesî jê tune kur. Çikî lillah ji bo riza Xweda rojî digire. Til dîndar dinêrî, bi şev radibe şevilmêja ji xwe ji xelkê nabêje ku ez me şevilmêja jî haya kesî jê tune ye. Til dîndar dinêrî, bi şev li derê feqîra dixe, keva ku deng tê dibe ewkî ye, zerfê pinkê pere tê de datîne ber derî, dinêre ku derî vekir direve diçe, dixwaze ku wî nebîne jî. Sadece wê zerfê bîne, zerake zerfê here. Çikî ji bo lîla riza Xweda dike. Ama til dînciya dinêrî, bestekirî wî heye, qismek jê jî weka mirî wan jî tune. Yani em bêjin qurişkî pere bide yekî jî WhatsApp'ê de parve dike, Facebook'ê de parve dike, li civatê dibêje mixêr filan kes kir. Îro ev çûm camiyê, ber derê camiyê însan hebûn, min heyekê ji wan heqa pere dawan. Yahu ma bira hûn jî hinkî bidin, ma agir mala we nakeve, hûn jî hinkî xêra bikin filan bêvan. Kuru te kiriye neke reklam.
Xweda dibe çi? Bismillahirrahmanirrahim. İnne ekremekum indallahi etkakum. Bi tekvayê. Tekva. Niha hinek insanê me hene, hinek jê her sal diçin umrê. Ama til ehlaqê wan nêrî ku ehlaqê wan xerabtir tune. Ti kes dora wan tune, birayê wan dahil dora wan nînin. Birayê wan bana xeber nadin, ew bi birayê xwe xeber nadin, ama her sal diçe umrê. Kurun neçe umrê makine mirat. Madem ki te bi birayê xwe xeber nadî, madem ki te feqîr û fuqara tu quruş pere nadî, neçe umrê yani. Rokî camerekî em cîkî rûniştîne, camerekî zengîn e, ew jî yek ji wan însan ku her sal diçe umrê, ya o dibe de çi ye lo perî umrê çi qede? Perî umrê ne tiştekî dibe? Her ne umrê werin ji xwe dengê xwe nekir, herin werin, ya min got binê hecî abi perê her kesî tune. Çawa tune ya mavî golka ma bira umrê re be. Kuru golka wî jî tune, heyran et me golka wî jî tune. Ku golka wî hebe ehlen ve sehlen, ku perî hebe ehlen ve sehlen. Ti çi here were? Dad madem ki te mêrî dehebe insana jî bi xwe bibe, perê te wa heye, wa tu zengînî, çima tu xelkê rencî dedikî yani. Yani memleketê me hinek feqîr, belengaz hene, ez bawerim eger ku em li wan binêrin, vallahi bi xêra bekî 10 umra wê ji me re were. Ber derê me ye vay. Binê heta Resulullah aleyhissalatu vesselam carekî heç kiriye, 3 cara umre kiriye. Ez nabêjim bira xel neçe umrê. Em her ne umre tiştekî pir baş e. Ama em fehm bikin ku em çima diçin umrê, em çima diçin hecê. Hec çi ye? Hec wî ihramê gavak em li xwe dikin, zengîn, feqîr tev dibe yek, şivan û qeymeqam û walî tev dibin yek. Ha ew kefen e em li xwe dikin, kefen. Gavak me vîya fehm kir, em diçin çi? Ew çi ehlen ve sehlen em herin werin. Em ji bo xweda bikin, ji bo xweda. Ji bo navê dunyayê, navê dengê dunyayê em ti tiştekî nekin, em ji bo xweda bikin, deftera xweda da bira lillah riza hebe, wê pir qîmetlî be wî şax. Ama maalesef em hinkî tiştar heft qelibin yani. Şika em xwe kontrol bikin, em dîndarin yaxud em dîncî ne. Yani em ji bo riza xweda tişta dikin, yaxud ji bo xel bibîne şan û şöhret em tişta dikin. Em kîja qismin mesele yani. Xweda em bi xwe zanin. Em dîndar bijin, em bi xwe zanin, em dîncî be jî em xwe dizanin yani. Îca em bikin ku em bibin dîndar. Em ji sinfa dîndara werin nivîsandinê, ne ji sinfa dînciya. Yani Ebu Cehil jî şaşka wî hebû. Ebu Cehil jî cibî wî hebû. Ebu Leheb jî apê Hazreti Resulullah bû, cibî wî şaşka wî hebû. Ama Hazreti Ebubekir jî cibî wî şaşka wî hebû. Çikî bi qilik qiyafet nîne, bi teqwayê, teqwa. Ben tiştekî kir bira lillah ji bo riza xweda be yani. Vallahi ez hinek insana nas dikim. Vallahi me hê mixtarek gelira xwe û ekîba wan heye. Mesela o feqîra beylê dikir mesela wal filan derê, filan mihelle vesaire heqeten ku feqîrin diçin ji wan re alîkar dibin. Ji vî xweştir rehma xwedê, başqa tiştek tune yani. Ama hinek insana jî tu dibînî li serê civatê rûdinê piyê xwe davê ser hevdû. Valla min filan kes re ew kir, min filan kes re ew kir, lo min gaziyê filan kes kir, min got were vî îşê min bike. Xwedê xweşik îşkî ji min re nekir, ti îşekî ji nekir, min hewqa pere da min got here law min feqîrim, belengazin, here. Li civatê jî wê rezîl dike. Heqê te tune tu civatê wî rezîl bikî. Heqê min tune ez însan rezîl bikim. Me tişkî kir bira ji bo riza xweda be, ji bo riza xweda be. Em ê bibirin, em ê hewcê rehma xweda bibin yani. Dîncî jî li ba xweda beyliye, o dîndar jî li ba xweda beyliye. Xweda nayê xapandine. Tamam însan bekî tên xapandine, ama xweda nayê xapandine. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetê xweda be.